Ev çavên tejî hêsir, çavên jineke Kurd in li gundê Heleyîs ya Geverê. Navê vê jinê Nayîfe Bilîcan e û raya giştî wê roja duyê mehê dema ku li pişta serê çêla xwe ya mirarbûyî dikire girî nas dike. Ji ber ku Nayîfe Bilîcanê tenê çêlek hebû ew jî mirar bûbû. Wê jî ji bêçareyî û feqîriyê hêsir ji bo çêla xwe dibarandin. Ey şeker xestelixî me çêla me vê rojê mira bî. Mala me heme çûne tanê de Elî Ebû Îlmî şivevên min a serê xwe dayî. Heke em rû bû malê dinyayê nagî bû acî wê çiya da ferî. Çiya da ferî mira bî bû acî wê egerî. Min jî got tê de bila Cumhurbaşqanî, valiyê we, qaymeqan, sosyala gerê, mekîban heka dengê me bibihê bila yardimekî dene wan piçikane ev piçikane man ev bê dû destê me de. Min gere jî hemiya minet e. Piştî ku dîmenên Naîfe Bilîcanê li ser medyayê belav bûn, Şaredariya Etîmeskût ya Enqerê û Parêzgariya Colemêrgê du çêl jê re şandin û heman demê ji aliyê xêrxwazan ve jî beşek alîkariya darayî ji bo Naîfe Bilîcanê hatine şandin ku niha ev debara jiyana xwe pê dike. Di çêl bû mirêkî ne. Ma ez ê haşa ke min gele ji wan minet e. Gele ji bo me emîn im. Gele Xwedê ji wan razî bît. Xwedê her kesekê razî bît. Yê te têlefîne ji bo min weke keyfa min hatiye dilê min nesotiye bedele dinyayê min qebûl kiriye. Her tişte malê dinyayê nîne. Hemû yê tekî mirov niyasin. Bizanin bekanê dengê min çû ez jî dê mekî mecbûriya xwe min wekî ye. Eyla bo min di çêl he hatîne. Yê Hesen dere bû me hat. Barke nû azad e. Derbaz e. Aha ê keve bû min îna min gele jê min e te ê jî walî bû min rê kiriye. Bû min di çêl hatîne. Dema em ji bo bihîstina zêdetir çîroka Nayîfe Xanimê çûne gundê Heleyîsê em bûne şahidê çîroka keça vê Zînet Xanimê. Zînet Xanimê bi kesekî gundê Xelkavaya Elbaqê re zewiciye. Lê 11 sal beriya niha zilamê vê li ser sînorê Rojhilatê Kurdistanê ji ber bazirganiya sînorî hatiye girtin. Zînet Xanim dayika du zarokan e û nexweşiya epîlepsiyê pê re heye û ne dahatek ne jî alîkariyek nagihe destê vê. Min û dej çi ne û dema êk xew bê ew jî çi ne. Ez jî nizanim min çan ketiye helsî de xebên pê çi nebîye. Di piçûkî destê min de heta xwe talsî çi ne antî darsqi bi xwe. Ez jî serê xesaxî me aha şev ne şew dest ketî me. Çerce heta xwe cilke çi ne piçûkî min berket. Ez hasanî me. Îde ez jî dayika min bavê min ez bînim melalî xwe. Xwedê ez dayika xwe gelek razî me bi dayika min neba. Ez ê heza îcakî çûba. Hetî biçûkî min bine bê xwedan. A dayika min ez nîme lalî xwe. Aylan çi kes nebîn ay çi kes nebîn min xwedan ke biçûkî min xwedan ke. Guhê xwe nedane min. Ta ez jî û te hebî ez jî û te min xew bî. Ez tî nîme lalê xwe. Heta min xwe nûne çi ne ez nada razî. Ez jî ez. Nayîfe xanima 65 salî û hevjînê wê 63 salî tevî keça wan Zînet û du neviyên xwe niha debara xwe bi du çêlan dikin û çavê van lê ye ku xelk zêdetir alîkariyê bigehîne ber destê wan. Şewket Erkî, Rûdaw, Gever.